Bi rêya Skypeê me berê xwe bidin Şirnexê ji wê derê Mehmet Zekî Îrmez parlamenterê Dem Partiyê yê Şirnexê beşdarî bultena me dibe. Birêz Mehmet dema te baş be ji xwe yekê Sibatê meşa azadiyê ya mezin ji Qers û Wanê dest pê kir. Îro jî di roja xwe ya heftan de ye. Meş çawa birêve diçe, çi peyam derdikevin holê tu bi me re parve bikî kerem bike. Spas hûn her hebin serkeftinê ez ji we re dixwazim. Meş bi biryardarî bi hêzik quwet dewam dike, dom dikitin. We ji qala wê kir yekê Sibatê şûn de ev roja heftê ye em hîn li herêma Botanê ne, li Cizîra Botan in. Yanî meşa me bi biryardarî û dom dikitin. Em bi biryar in heta pazdehê Sibatê vê meşê bidomînin. Her deverê ku em lê diçin, navçe, bajar, rastî em bi eleqeyekî mezin tên pêşwazîkirin. Îro li Cizîra Botan ji me meşa xwe pêk anî. Gelê me Cizîra Botan wekî keleha berxwedanê bi girseyek baş em pêşwazî kirin. Bi dirûşmên ji bo ku azadiya Rêzdar Ocalan, ji bo ku aşitî û demokrasî li erdnîgariya Kurdistanê û a Tirkiyê de cih bigire hatin avêtin û her dayikên me yê ku tevil vê meşê bûyî bi hestên xwe anîn li ser ziman êdî li erdnîgariya me de xwîn hewce nake ku birêjî, hewceye dem dema aşitî û azadiyê ye. Wekî dî ev ji bi muhatabê pirsgirêka Kurd Birêz Ocalan encix pêk bê, pêkan e. Li ser wê em bi biryar in, bi coşekî mezin, bi kelecenekî mezin em vê meşo didomin. Gelê me ji her ku em bajarên ku diçin, navçeyên ku em diçin bi rastî girseyekî baş, bi tevlîbûnek xurt, bi biryardariyek bihêz em tên pêşwazîkirin. Niha ji em li taxa, taxên Cizîra Botan em ê bi gelê xwe re bin, civîna xwe, civînên xwe li taxên xwe li gelê xwe re pêk bînin. Belê. Birêz Mehmed niha baskeke meşê li Cizîra Botanê. Baska din gihiştiye ku derê ya din her navçe yan bajarekî hûn dikihênê hûn civînan ji gel li dar dixin ji xwe hejmareke baş dest bi meşê kirine. Gelo ew kesên beşdarî civîna dibin xelkên wan navçeyan taybet beşdarî meşa we dibin û çi peyamê nîşan didin? Belê, yanî wexta ku roj em ji xwe meşa xwe pêk tînin, gelê me ji tevil vê meşê dibin. Rastî kelecanekî mezin heye, hêviyekî mezin ji bo ev tecrîta li ser rêzdar Ocalan bê şikênandin, deriyê aşitiyê, azadî û aramî û demokrasiyê vebite. Yanî civînên me yên ji hestên xwe tên ser ziman, rojevê dinirxînin ji bo ku ev 35 meh e Tecrîta li ser Rêzdar Ocalan wekî dî rêhevalên me yên zindanan de dest pî greva birçîbûnê kirine ku ev tecrîd bê şikênandin, dayikên me yên aşitiyê nobeta edaletê dane, civînên ku em li dar dixin jî gelê me jî tevil dibin, hestên xwe yên li ser vê meşê parve dikin, bi hêviyek mezin didin vê meşa azadiyê û wekî dîn jî rojeva ku em tîde rêxistinî Birêz Mehmet taybet ez dixwazim vê yekê ji we bipirsim, meşa we piştî Cezîra Botan wê ber bi ku ve here? Sibê em ê biçin navça Şirnex Hezexê, piştî Hezexê jî em ê berê xwe bidin Nisêbîna Rengîn. Belê. Ji xwe meş dê çardê Sibatê Bigihêje Wanê dê piştre derbasî Amarayê bin. Ji xwe çardê Sibatê her du baskên meşê bawerim dê li Wanê bigihêjin hev. Piştî hûn derbasî Amarayê bin taybet di pazdê Sibatê de hûn ê çi çalakiyan li Amara li dar bixin? Ez vê bêjim sîzdeyê mehê her du bask, baskê Wanê, baskê Qersê yê li Amedê kom bibin, li Amedê bigihîn hev. Sîzdê Sibatê û her du bask dema gihan hev yê berê xwe bidin Rihayê, berê xwe bidin Amara. Li wê derê elbet dema ku wexta ku em gihayîn hev dero ku em çûyê lê Amara, gundê Amara, gundê Rêzdar Ocalan li wê dê bi daxuyanek girseyî, bi tevlîbûnek xurt ne hema yên ku tevil bê meşê birîn wekî dî ji Yê ku aştiyê dixwazin, demokrasiyê dixwazin, mafê însana diparêzin. Hewl didin ew jî tevin vê meşê bibin û li amara em civînek bi xurt pêk bînin, daxuyaniyekî bi giştî em bidin, em wekî daxwaz û xwestekên ku vê meşê yê ku gel ji me re parve kirîn de yê aşitiyê, de yê demokrasiyê, de yê ku pirsgirêka Kurd bi demokratîk bê çareserkirin, Deriyê Îmraliyê bê şkênandin, pêvajoya çareseriyê, pêvajoya diyalogê bi muhatabê pirsgirêka Kurd Birêz Ocalan re pêk bê. Li Amara bi vî awayî bernameyek xurt em ê hewl bidin pêk bînin. Belê gelek spas Mehmet Zekî Îrmez parlamenterê Dem Partî yê Şirnexê ji Cizîra Botan beşdarî bultena me bûn. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Spas xweş hûn her hebin. Spas.